Navê Xwedê mezinê dilovan. Cejna we hemiya pîroz bît. Cejnêt me li gundê me gundê Şirtê her wekî berê ne wekî dabû nerîtê di berê çi kêmasî neketînê. Teqrîben gundê me 100 mala pitir e. Ev e em gel muxtarî û rihspiyê di gundî û biçûk û mezina pêk ve kit kite dê çîne hemî mala. Çunkî hindî cejne vêt mirov geriyêt çîte hemî mala da dilûvanî û biraynî zêdetir lê bêt ihtimale hindek mala mirov sal bi sal çi caran açîtê belê eydê vêt mirov her çîtê da Xwedê Teala dilûvaniyê bi mirovî betin. Bira tu çi dibêjî bo vê cejnê? Bira îşala xêr û filehtê de bît û mala te ava û mala gundiya hemiya ava ev emanete û ev xêret ketiye nav gundê me de îşala mestir lê bît û bi emanettir bît û bi xêrtir bît. Cejneka geleka mibarek e û mala hemiya ava û li malê hemiya digeriyên biçûk û mezin hemî lê digeriyên keyfxweşiyeke û dilxweşiyeke û xêreka mezin e û Xwedê xêra we hemiya binivîsît. Ya we hemiya îşallah. Mira Xwedê Teala inşallah rizqê me gele Remezanê dijî bêxît Rabbil Alemîn ser xêrê û bereketê û îflehê. Evê cejnê û hemî cejna bi hemî bisilmana bigêrît. Amîn. Amîn inşallah Xwedê gunhên me hemiya bixefirînît û cejna hemî miletê Kurd pîroz bît.